Endama Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Jin YPJ Rohlat Efrîn di çalakiyên 8 Adarê yên li Swîsreyê de axivî û da diyarkirin ku hikûmeta demkî ya Sûriyeyê jinan qebûl nake û bi êrîşên li ser bedena şervanên jin vê yekê isbat dike. Rohlat Efrîn da diyarkirin ku ew ê têkoşîna xwe li dijî vê yekê dewam bikin. Dixwazin nirxê civak, nirxê gel, nirxê jin binpê bike. Ev ne cara yekê ye. Me dîrokê de ev jiyan kir, îro jî em vê jiyan dikin. Ji bo wê bi taybetî di cejna 8ê Adarê de ku pêva girêdayî Newroz tê çend roj mane. Rojên me yê pîroz in. Rojê ku hebûna gelan tînê cem hevdu, rojê ku dengê jinan digihêjê hevdu, elbet ev roj, ev nirx, ev civakbûna ku çêbûye ji li ji wê de me dest pê kir û em îro eger bi rastî dixwazin pêşengtiyekî rast ji sedsala 21ê re bikin, ancax bi tekoşîna li hember Aqlê desthilatdar ê ku bi rastî qir dike, diçewisîne, ê ku tune dike, ê ku dişewitîne ancax bi tekoşînekî rast re bê meşandin. Tekoşînekî pir xort, pir mezin bi îrada şervanan, bi îrada jin, bi îrada gel, bi îrada dostên gelê Kurd ev tekoşîn heta roja me îro hat û di salên dawî de jî gelek êrişê ku me jiyan kirin hebûn. Me dît ku di nav va êrişna de rêbazên qetilkirin, tunekirin, hemû rêbazên xirab li hember civaka me hatin bikaranîn. Çawa ku li Şengalê li ser gelê me de êrişên dijwar bi kuştin, lêdan, revandin, firotinê jina de çêbûn, Bi esasî di vê şerî de jî me dîtin yanê jinên ciwan bedenê wa çawa ji bînayetê de davêjin. Ev êrişek ev ne tenê êrişek e. Esas rêbazên bi hemû cureyên xwe dûrî rêbazên mirovahiyê ne. Heman demê keziyê jinan jêkirin. Yanê bi kezî jinan jêkirin û bi bedenê jinan avêtin, wela em netirsandin û em ê netirsin jî. Ji ber tekoşîna me, tekoşîna heqê ye, tekoşîna edaletê ye, tekoşîna wekheviyê ye, wê ti carî ev rêbazên êrişê me netirsînin û em netirsandin.